Hejmarek helwez derbarê agiribestê li Sûriyê derketin ku hin welatan dîtin ew agiribest hîn nehatiye bicihkirin bi temamî û hin din dibînin dema 5 demjimêran kêm ji bo agiribestê. Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergî Lavrov û şandeyên navdewletî ji bo Sûriya stêvan demîstora pêkanîna komîtek distûrî lê Sûriyê gengeşe kirin. Serbarê bicihkirina biryara Encûmena Ewlehî derbarê agiribestê li Sûriyê. Şandeyê Kuwêtê yê herdem li Netewên Yekgirtî Mensûr el-Eûteybî got biryara 24.01 ya taybet bi agiribestê li Sûriyê nehatiye bicihkirin. Taniha bi taybet li Xotaya Rojhilat. Wekîlê Emîndariya Giştî yê Netewên Yekgirtî ji bo karobarên mirovayî Mark Lowcock ji aliyê xwe got ku piştî ragihandina agiribestê rewş li gundewarê Şamê bi taybet Xotaya Rojhilata Şamê têk çûye. Ew bi fikarin derbarê rewşa mirovahî ku taniha tu alîkarî negehiştine wê deverê. Berpirsa siyaseta derve ya Netewên Yekgirtî Federica Mogherini nameyek raserî wezîrên derveyên Rûsyê, Tirkiye û Îran kirin û têde ew handan lê ser girintiya pabendiyê bi agiribestê li Xotaya Rojhilat û rêdan bi derbasbûna alîkariyan ji bo deverên dorpêç kirî. Her derbarê agiribestê li Sûriyê welatê Fransayê daxwaz ji Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir ku mekanizmeke navdewletî ji bo çavdêriya bicihkirina biryara encûmenê derbarê agiribestê re dînin. Herwiha şandeyê Fransayê François Dilatir got ku agiribesta 5 demjimêran tê ragihayandina alîkariyan ji bo hemû pêwestîdaran nake. Wezîrê Berevaniyê Rûsyayê Sergî Shoîgu awayê bicihkirina agiribestê ji demîstora re diyar kir. Bi taybet tedbîrên derxistina sivîlan ji Xotaya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê.